Navê min Rohat Xelîl e, Hevseroka Desteya Perwerdeyê li Herêma Cezîrê. Îsal ji xwe ji bo rewşa perwerdê yanî em hinekî li ser biaxivin. Bi rastî yanî em bêjin hinekî îsal yanî wek rewş bi giştî bû yanî. Destpêkê em bêjin li gor werzê yekemîn hinekî em bêjin zerer giha beşê perwerdê dema êrîşa dewleta Tirk li Serêkaniyê û Girê Spî yanî hinekî wî çaxê zerer gihayê dê. Ema wek çareserî wek desteya perwerdê me dît ku em beşê yekemîn yanî em bêjin werzê yekemîn me hinekî dirêj kir nêzî 20 rojan me zêde kir. Ji bo ku ew dersên ku li wan xwendekaran çûne em hinekî ji war bigihêjin ku ew cihê ku hatiye terxankirin ku ji bo bi dawî bikin werzê yekemîn. Yanî ew rewş baş piştre derbas bû. Werzê duyemîn jî yanî perwerde xweş derbas dibû heta em bêjin ev nexweşiya Covid-19 derket. Di wê demê de jî ji xwe dibistan hemû hatin rawestandin, biryarê rêveberiya xweser hebûn ji xwe hemû sazî hatin rawestandin. Wek gavek yekemîn bû ji bo ku kes xwe biparêzê jî ji vê nexweşiyê bû. Di 14 meha siyan de ev dibistanê me, zanîngehê me, akademiyê me hemû hatin rawestandin. Ema wek çareseriyek lezgînî me dît ku em wek bêjin xwendina ji dûr ve ne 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 online jî em bêjin wek bêjê tişkî rû bi rû rastin em bêjin bi xwendekar re ye. Ema ev dersê me li her du akademiyên me, Akademiya Şehîd Egîd Çîlo li Qamişlo li Hesekê hatin tescîlkirin. Bi destpêkê jî em bêjin ev branşên zanistî bûn, fîzya, kîmya, bîrkarî bû, zanyarî bû, erdnîgarî, dîrok, zimanê erebî û îngilîzî û kurdî ev hemû hatin tescîlkirin. Ji refê şeşa heta refê 11 ji xwe refê 12 em derbas nebûbûn, ew jî hazirî niha jê têr kirin ku em di vê havînê dijwana jî em tescîl bikin. Piştre ev dersê ku hatin dayîn di 16 meha çara de ev dersê hanê li ser qenata Rojava hatin weşandin. Piştî wêna di sêrokî me dî hinek gazin hene ji aliyê malbata de ku kehrebe li dema sibehê ditine ye. Me wek dîsa nîqaş bi rêveberiya qenatê wan re kir ji bo ku di werzê di dema êvarê de jî wan saeta dubare bikin. Yani me spasiya wa jî bi rastî em dikin. Di dema êvarê de jî dîsa eynî dersê ku sibeha û nîrwa dihatin weşandin, di êvarê de jî ew dersê hanê hatin dubarekirin dîsa. Yani li vê dekê derfet bêhtir hebû ku zarok bibînin. Hinha ê sibeha ba, hina jê ê êvara ba jî. Hem jî grûpê WhatsApp çêbûn di riya mamosteyan re, her mamostekî xwendekarê xwe heme kirin weke grûpekê û bi wan re têkilî dikirin, dan û sandin dikirin. Yê seretayî me hîn em ji ber ku yanî rewş ji nişka ve derket, yanî hîn ew hazirî tam tune bûn em wana jî bisecilînin. Grûpê WhatsApp çêbûn ew jî, yanî mamoste li ser WhatsApp ders dida û ji xwendekarê xwe dişand ser grûpê WhatsApp, yanî ev jî heta astekê baş me dişopand ku heye ev jî. Lê dîsa jî em wek ji bo ku ev kesê ha dîsa bê par nemînin, kesin jî em bêjin belkî yekcar nedîtin ev tişt. Dîsa em difikirin yanî destpêka sala werê 20 rokî em dibistana bi em vekin. Ji bo ku ev dersên ku li wa çûyîn yanî bi xwe dimabûn du meh teqrîba em bêjin ji dibistana rû bi dawî bibin. Em hewl bidin ku ew dersên ku di wê demê dihatiba dayîn em di wa 20 rojî hanê de em ji wana dubare bikin ji bo ku dîsa encamekê baş jî bigirin. Ji bo berî wêna ji xwe berî ku ev dersê hanê em dest pê bikin di aliyê televîzyonê de, di aliyê ji xwe bi navê dibistana malê bû, di aliyê YouTube hebû, di aliyê Facebook de yanî ev me got yanî hinek jê gava ku ew tune bî jî dikarin kengî kehrebe hat ji xwe ser mewqeê hanê navê dibistana malê ji xwe daxînin. Berî wêna jî me wek şixulê reklama çêkir yanî li ser grûpa dîsa ji malbata re hatin şandin ku ev tiştê hanê heye hem di aliyê televîzyonê de yanî wek elanata wana çêbûn ji bo ku hay malbatê wana jî hebe û heta astekê baş jî yanî ew yanî teqebul hebû yanî hem xwendekar jî yanî derfetê wana bêhtir hebûn li mal bûn rûniştî bûn yanî dixwestin dema wana hebû vala bû dixwestin ev tiştê hanê bibînin yanî gava ku televîzyon derdiket dişopandin ev dersê xwe yan jî gava ku mamoste yanî dişand ew saeta hanê tenê bû yanî guh didanê dê. Hem tewasul bi hevalê xwe wana jî dikirin yanî em me dişopand baş bû ev. Ji bo xwendekar dema ku derbasî sala dî bibin ev bi rastî jî hîn di nîqaşê de ye. Yanî dinerîn hene em îhtîmal li ser werzê yekemîn jî bên. Esas girtin yanî nirxandina wan a ser wê jî bê û yan jî derbasî sala dî bibin ev xwendekar hemû. Lê dîsa me got ev dersên ku li wa çûyî em ê dîsa dubare bikin ji bo ku bê par nemînin ji vî tiştî.